Apo merheba, navê te bi xêr? Navê min Hemza. Apê Hemza, hûn çi dikin, çawa nin, li gund rewşa we çi ye? Em baxçekî ji xwe re datînin havînê û ji te re ku ez bêjim û ew jî bela li wan dide û axir kêm zebze mebze nakirin havînê û a dawarokêm jî ev in û ez jî pîreka xwe min tene ne û malika xwe ne. Ê zarokê din ka ne? Zarok ka hebû jî din. Tev ê qîz mêr kirine û kur jî sê heft Stenbolê ne yek Batmanê. Nayên li pirsa we napirsin, nabêjin hûn çi dikin? Nabêjin. Hûn ji we qayîl in? Em qayîl in yanî pa kes neyarê zarokê xwe tune ye. Baş e. Yanî dema em li temenê we dinêrin temenekî têr û tijî heye. Yanî hûn li vî gundî jî mezin bûne. Ji wextê ev gundê hanê hezar sal heye. Yanî mesela ji wextê Pêxember aleyhî selatu weselam bû 1430 sal ya 1330 sal e tiştekî wisa ye. Deng tê te. Ama mezelê ku di vî gundî de hene belkî 15 mezel hene tijî bûne ji miriya yanî rom neketine vî gundî. Bîranînek wa ya wan alima ku li ser we mayî dikarî ji me re parve bikî? Bîranîna wan mesele mala Evdilhadî bû wefat kiriye, mala Ferxedîn birayê wî bû hê sax e çok extiyar e, mala Elî apê min bû seydayê mala Evdilayê Timoqî te navî sax kiriye. Ez dixwazim hinekî çîroka wî jî ji te sax bikim. Seydayê mala Evdilayê Timoqî wextê got Ez qîzê xwe bidime mêra, ez yek nanik ji wan naxwazim, wê şîva wan û taştiya wan ez ê bidime wan, ez ê qîza xwe li wan nîkah jî bikim û ez ê bêm oxir be ji wan. Qalan, wî wextî qalan hebû, li ser wê digot, ne wisa em wê jî bibêjin ji bo temaşevan jî pê. Seydayê Mela Evdila mesele însanekî heqîqî seyda bû. Seydayê îro mesele ne zeman dibê ay başî gelecek biz maaşnî alacak. Seydayên Wanê yanî yüzde yetmîşî yüzde doksanî wisa ye. Deng tê te. Ama mesele hemî na belkî hinek hene yanî feqet malê halê hazir tev jî mesele meaş lê ne. Me yê 4-5 milyar meaş distîn ji dewletê û ku dewlet meaş nede wan jî Allahu Ekber jî nabêjin. Yanî tu dibêjî baweriya we çerçova meaşstendinê de ye. Çawa yanî? Yanî. Eh, wisa ye, tehqîq bike yanî. Ku tu yanî gerçek jî wisa ye. Eh, yanî tev mesele Îmam Xetîbê da çar kelam xwendine û însan heye ku mesele yanî fethe û tehiyatî ne carî ne jî pêşiya xelqê li mêş dike û meaşê xwe ji dewletê distîne. Ê wisa jî hene û ê pak jî hene, ê birincî tinin Evê ku xweyî meaş Seydayê Mela Evdila ku bû wa xweyî meaş te navî sah kiriye muheqeq. Te sah nekiriye. A ku te mesele ku ewî meaş standibû ewî dikir ne qadirorî û ne xema wî bû jî. Wekî din. Û feqîr bû jî ha feqîr bû. Seydayê Mela Evdila feqîr bû yanî ne zengîn bû. Ez bawer im Mela Evdila vê paşiyê ji gund jî neçar ma derkeve an? Na, nizam çû rehmet kiriye vêga. Li Rojava bar kir, li Hesekê, bajarê Hesekê ye Tirbayî bar ke. Hesekê ye, li Qamişlo ye, li Tirbespiyê ye, li ku ye nizam. Li yanî şeqê Sûriyeyê ye, e. Ama ya li Serêkaniyê ye, Ya li Girê Spiyê ya li Qamişliyê. Kek Yilmaz çawa in baş in? Sax bî Xwedê ji te razî be hûn jî baş in? Sax bî spas. Spas dikim. Di vê sermayê de me te derxist derva me biborîne. Sax bî Xwedê ji te razî be ser çavan re. Sax bî. Ji ber ku xwezaya gund xweş e pir xweş ji me re hat me got em li derva bi hev dû re biaxivin bila temaşevanên me jî xweşikaya gundê we bibînin. Erê ser çavan. Sax be. Hûn derbarê gund de çi dikarin ji me re bibêjin? Dema gundê Timoqa tê gotin hûn çi dixwazin behs bikin ji xelkê re? Wilo em çî dibêjin em zivistanê ji xwe îşê me heywan meywan e. Heywan meywan e xweyî dikin. Hûn heywanên mezin xweyî dikin an yê piçûk mêşina bizina wan xweyî dikin? Çêlek em xweyî dikin. Çêleka. Çawa çend çêlekê we hene? Çar pênc çêlekê me hene. Yanî wekî din hûn karekî din dikin ji bo debara malbatê? Karekî din havînê em fasolye datînin, bancana datînin. Wekî din? Sebze em datînin. Ew e, îşê me havînê jî ew e. Belê. Hûn vana tenê ji bo malê çêdikin an wekî din hûn difiroşin jî? Em difiroşin jî ji bo yê malê jî. Belê. Ez bawer im tehma we jî xweş e ji ber ku di vê bilindayê de, di vê hewayê de divê pir bi tehm bin. Fasolyeyê me, bancanê me, zebzeyê me xweş e. Rast e, rast e. Di wê alî de gundê we pir navdar e ji xwe, wê dizanin. Ê, wisa ye. Rast e. Zivistana hûn xanî çawa germ dikin? Wilo em a qoçkê me hene, em qoçke tînin û sobe pê dixin û. Ya hûn komirê dişewitînin? Komir na. Hinek gund diçin rehetiyê, êdî dara nadin hev, hilnakin ew komirê dişewitînin. Ê me em komir naşewitînin. Hûn dibêjin em xwezayî dijîm 100%. Em qoçke dişewitînin. Belê. Heta ceylan jî em zav naşewitînin. Sobe ceylanê jî em hindik ew dikin. Yani di vê xwezayê de di nav va dara de ez bim ez jî naşewitînim yani. Darê me hene em naşewitînin. Ê baş e em spas dikin ji we re. Heye gotineke we ya dawî? Were na wila sax bin. Merheba ji te re navê te bi xêr? Navê min Rênas, serçava re hatim. Hevalê Rênas xêr e vê zivistanê, vê sermayê, di vê berfê de xêr e li ber vê kaniyê çi karê te heye? Wila karê me tem hatine ji xwe re gezmaxê lê dirênin vêga. Hema xweş e. Yanî tu dibêjî xwezaya gund ev xweşikî min rehet dike di vê sermayê de. Dengê wê ji hema min re rehet dike vê sermayê. Xweş e. Hûn çi karî dikin li gund? Karê we çi ye? Ê wila em li gund heywana dirênin yanî heywanê me ne em wan xwey dikin û avîn mavîna jî em baxçeyê xwe dirênin. Îş û karê me ew e. Wisa îş û karê mezin tune timo xwe de. Hey min te girtiye li ser vê kaniyê ez derbarê vê kaniyê de çend pirsa ji te bikim. Çi ye dîroka vê kaniyê çi ye? Ê wila dîroka vê kaniyê zehf kevn e. Navê vê kaniyê kaniya çirê ye. Ava yê jî yanî havîn û zivistan firq nake zehf e û cemid ye. Mîna bûz e ji nava kevirê Erqîs tê, kevirê Erqîs û kevirê Bihanê wan re tê. Ji ciyê kûr tê, ava yê jî pir zehf e û pir cemid ye jî. Av ji binê çiyayê Helkis derdikeve ne wisa? E rast e. Wê demê pir sar e ez bawer im. Sar e yanî havîna jî miron kare deqekî di soxtê de pele. Belê. Ez bawer im ji derdora gund jî kes ji bo seyranê têne vira an? Avîna zehf tê. Avîna daîm ji van dera tijîne însan tên ji xwe re pîknîkê tên van dera xwarin marine xwe çêdikin û dixwin van dera dirûnên, digerin, fotraf dikişînin. Min bala xwe dayê li derdora gund çend xaniyên kevin hene. Ez bawer im gund jî li dora vê kaniyê ava bûye. Rast e an? Gund yanî zehfê xaniya li dora van kaniyan e. Li dora xwarê hene, li mehela xwarê hene mesela. Li vê şeqê hene li taxa baniyê dibêjin li vê şeqê re, li wê şeqê hene li xwarê hene li şeqê jor va belkî we nedîtibe li şeqê jor va zehf in xanî. Lê çawa diçin û tên, çûn û hatin çawa ye? Wela çûn û hatin piçik zehmet e, zivistana piçik zehf zehmet e. Yanî hinek rê xiran e mesela rê naçin ba malê ev ê taxa jorê rêyê wan piçik zehmet in. Çûn û hatin zehmet e piçik. Yanî min wiha lê rênd, çavê min tirsiya, yan xaniyê min li jor be ez ê bi şerîta herhalde bikişînim jorê xwe. Miletê vê derê în bûne giştî êdî yanî mesela cihê ew da sebra wan nayê, kone li wan dera be sebra wan nayê. Erê. Ez bawer im ker û hespê her kesî jî hene ji bo ragihandinê an? Ê hin ka hene zehf na, kêm in di vir de. Tev xweyî nakin. Belê. Ev ên xaniyê wan li jorî çi karî dikin? Ê wila ew jî eynî kar dikin, ew jî eynî heywana xweyî dikin. Baxçe dênin ji xwe re başqa tu kar nakin. Belê temaşevan hêja ji ber ku derva pir sar e her kes dendirê xwe de ye. Em ê jî vêga hewl bidin ku herin hin mala û sohbetê xwe li wira bikin. Ez bawer im hingî sobe hundir germ kiriye kes dengê me nabîze an jî xîre nake rabin. Malê! Merheba roja we bi xêr. Em dikarin werin? Dayê merheba navê te bi xêr? Merheba ser çava navê min Henîfe. Ez bawer im tu jî li vî gundî hatî dinyayê ne wisa? Erê wela li vir dema pîr bû. Erê hinek hene ji gundê din tên, dema dizewicin diçin gundekî din yê te tu li vî gundî jî zewicî. Wela li vir gundî zewicî me li vî gundî jî va emrê min çû jê neçûme derik va. Li gor berê çi ferqa gund a vêga heye? Ewil me şivantî dikir û gavantî dikir û me çû çiloy û îro îro ki xwe kes xwe pê wisa ew nake kes wî îşî nake. Wela dixebitin ji xwe dikin derava. Yanî tu dibêjî berê xweştir bû ne wisa? Wisa vê ke vê ger hetî tune bû xweşî tune bû ne ku nexweş e belê em ketin çûn êdî em nemane da. Yanî li gunda ji ber ku jiyan xweş e, hewa paqij e, hinekî emir jî dirêjtir dibe, yên extiyar hinek ser xwetir in. Ê min negotiye ji gundê xwe derkevin herina gundkî din û nêzengî bin û xurt bin û me ket kiriye û me gepik nanê xwe xwariye. Ez jî wê dibêjim, ji ber ku we ket kiriye divê hinekî tu li ser xwe bana, divê tu baş bana. Gundê me me xweş bû em Evdalî jî dît em tê de me derbas kir. Erê, vêga gund çawa ye? Vêga tu ji gund qayîl î? Baş e gund baş e. Îş ew e aqûbet e ku aqûbeta min rabe gund xweş e. Hûn bi kî re dimînin li vê derê? Zarê min hene wila sê çar kurê me ne xulamê te min erga vê li ba yekî me. Çend qîzê te hene? Pênc qîz. Tev zewicî ne? Pênc qîz hene û pênc kuran e xulamê te min tev jî zewicî ne û zarokê wan hene. Li te dipirsin? Erê wa bal bavî kurê enî me erê wila li min dipirse. Gepik nan dine min û min hiltînin datînin feqî ji xwe kes nikare nexweşîn û êşilî ne û. Ê wele wisa ye. Neviyê te çend hebe ne? Wila neviyê min zehf in nizanim çend hebe ne. Tu dibêjî hew karim bijimêrim. Wila nizanim. Xwedê jî bîr dikim hene. Ha ê ev ê ku vêga li ba min e. Xwedê ana pê şeş qîzê wê hene. Yek kurê ewil jê re bû mir û şeş qîzê hene. Bavê wan xwe dike ew qetelî mesrefê qîza jî heye û ew ke. Rast e. Li gundê we çi çi navdar e? Mesela çi fêkiyê wê heye xweş an jî gozê wê tiştên wê yê xweş çi hene? Wala nizanim. Xwedê îsal du sê sal zeviya jî neketime ku hemû tiştek bînim bêxim devê xwe karim devê xwe. Yani tu dibêjî min tu hemû têkiliya xwe bi jiyanê re qut kiriye bawer ke. Erê wala. Ez bêma îşev îşev. Na na wisa nebêje tu hîn baş î li ser xwe yî. Te ewil min dîta te bi gota tu baş î li ser xwe îro ketim çûm xwe ji te razî. Na na dîsa jî divê meriv bêje ez baş im qene baş bibe. Ê baş im. Ku Xwedê min baş bike bi destê Xwedê ye. Ê wele wisa ye. Tiştekî dî wek tu ji me re bibêjî heye dayê? Çi heye wela. Kar nikar bikim û Xwedê nikarim li hêfa xwe deynim û hilînim û çavbilûka şeş pay çime ser avrêjim. Kar çi bêjim bila ziman maye devê min e. Dayê merheba, navê te bi xêr? Merheba, serçav navê min Gulistan. Dayika Gulistan çend salî yî? Ê wela çû 45, 45 salî me. 45? Ancak sax me. 45, 46. Ê wele. 45 e 45. Welehî tu 45 bî diya min heftê wê demê. Ê wela zanim pa salê me law. Emrê min çûçik mezin lê dane la yaşê min ancak sax heye. Yanî diya min xwe ciwan jî nîşan dide 48 e ji bo yê min got. Ê wela birayê min sanê ye. Erê, hûn hûn çi dikin li gund? Jiyana we çawa derbas dibe? Jiyana me çi ye bi Xwedê, em çend heb dewar xweyî dikin, dewarê me jî îsal pere nakin. Û ji te re bêjim, Xwedê û pêxember emega me boş e. Em tu barincan datînin, em bîber datînin, em barincanê reş datînin. Emega me ev e, em em ji bo xwarinê ne, ji bo êş jî tune ye bi Xwedê got ê ji bo firotanê jî tune. Tê tiştê hûn diçînin têra we dikin ne wisa? Ancak têra me îdare hema roj bi roj e. Me me ya sal bi sal e baş elhemdûlillah deyndar jî nî maldar jî nî. Ê ew jî baş e hevdû xilas bike jî vî wextî baş e an? Xaniyê me pirê xwe xwe peyne zaf xaniyê me jî xweş nînin û gelera me jî tune û hikûmet jî me re yardim nake û meaşê me jî hindike û wê dîm çawa bikim meaşê me jî tune û. Erê gundê we gundekî kevn e jî ez bawer im. Wela gundê me kevn e. Ba ewrê bav û kalava gundê timo gundkî kevn e. Erê bi xwedî pêxember. Te te heya çend bav dikarî li vî gundî bijimêrî? Ê walla gund Qeremêşa, ez ji te re bêjim heta Gorna, heta ez ji te re bêm navçeyê wan dera ev te gundê min e, xelqê min e û wan dera ne. Ez zaf negergem min bi dera ve Xwedê qewî zaf ji vir neçûm ez li van dera me xwe yo. Erê, li vî gundî tişta herî xweş heya vî emrî di bîra te de mayî çi ye? Ê walla di vî tiştî pa me roja ku me barincan da ew dikir me titûn datanî, me şerî dikir, me difir me dikire destêk, me difirot. Emega me ev bû. Heta îro titûn ca te lanî îdî îro emega me çi emega me çar hebê deware deware me jî sal pere nakin û xêr û bêr di wan de nemaye. We çima dev ji çandina titinê berda? Ê walla xwe yo me îdî pere nekir. Pere nekir îdî kes nedatanî. Erdê me pere nekir û îdî titûn pere nekir û me dananî û me dev jê berda. Timoq di herêma Xerza de ye ne wisa? Ê wala ez xwe xerzî ne, em tev xerzî ne e wala. Di nav Xerza de pîvaz jî zehf navdar e. Pîvaz jî heye, pîvaz jî heye, pîvazê me jî min nafiroş, heme têra xwarina xwe min datîne û îdî wisa ne ye. Yani ji bo bela nebe hûn nafiroşinan. Xwedê ji me zêde nebe, em nikarin deynin. Nikarin merr bikin û nikarin deynin û îdî heme têra xwarina xwe min datîne û Erke çend poşatik do zêde be wî dine qîz û mîzê me dera ku ba mêran e çin dine wan û ew e. Dayê çend zarokê te hene? Walla xulamê te bi sê çar heb çar pênc heb zarokê me hene şikir. Sê çar an çar pênc te ji ma rê jî bîr kirî. Pênc in pênc in pênc. Pênc heb zarokê me hene. Pênc heb in. Pênc û du qîzik jî û şeş û heft heb. Hevserê we çi karî dike? Ê walla serê min her yekê evdara çûne cîkê ji xwe re şixul e. Na na zilamê we çi karî dike? Walla zilam bêm jî tine xwe dêst bê mêr im. 15 sal ez bê mêr im. Welehî yanî ez çi bêjim? Ê baş e tiştek din hûn ji me re bibêjin heye? Ê walla em canê we sax be walla em zan bibêjin çi em tiştek jî nabêjin. Hûn bên çaykî me jî bixwin ser çavê me û hatî ser çava û ser sera. Ê baş e em gelek spas dikin bi xatirî we. Ser çavê min oxira xêrê riya we vekirî be bê qeza û bê bela. Vêga jî me zarokên gundê Timoqa girtin. Me wa hey girt, em ê vêga sohbetekî bi we re jî bikin bê ka çi dikin û jiyana wa li gund çawa dimeşe. Belê kî pêşî navê xwe bêje ji min re? He, tu, Kerem navê te çi ye? Ömer Aksoy. Ömer. Ömer tu çi dikî li gund çi karî dikî? Dewara dirênin. Li dewara dinêrî, gavantiyê dikî? Eh. Çawa ye, zor e an rehet e? Rehet e. Rehet e. Tiştekî zor ji bo te tu li vî gundî difikirî heye? Na. Her tişt rehet e. Ê wele baş e. Navê te? Mûsa. Mûsa, tu çi dikî? Çi nakim. Tu çi dileyzî bi hevalê xwe re? Qurtarmaca. Qurtarmaca? Çawa tê leyztin? Çi? Hûn çawa dileyzin? Dras. Digo din ser rê dina hemî diravin. He di heb didine pey wan yê din jî baz didin. Erê. Hîç hîç tu têyî girtin? He nexwe tu ne lîstikvanek baş î Mûsa. Navê te? Mistefa Aksoy. Mistefa. Mistefa tu çi dikî? Em oyn lêzin. Kîjan? Ka navê lîstikekî bêje ji min re. Saklambaç. Ew çawa tê lîstin? Hebik çavê xwe digire hêlan hemî xwe teşîrêne pêşî kîjan bînên di baba wî. Di wê lîstikê de kî ji we herî zêde jê hatiye? Nizanim. Nizanî? Navê te? Murad. Murad, tu çi dikî? Ka ji me re behsa xwe bike. Wala nizanim. Çawa nizanî? Oyun dilêzin. Başqe? Başqe wala nizanim çi dikim. Temam, tu li gund ji çi ditirsî? Mara. Ji mara? Ez jî ji mara ditirsim ha. Başqe wehşî hene. Ew jî hene? Te dîtine? E. Ji mara zêde ditirsî yan ji wehşa ditirsî? Her duka jî. Ji her duka jî. Ê temam ji min re bibêje qene ka li ku hene em bûr ve neçin. Nabêjim. Nabêjî yanî te li ku der tên em berî te bila derkevin wisa dibêje. Navê te? Özkan. Özkan, ka ji me re bêje tu çi dikî? Ez wala îş mişê da wara dikin. Erê. Carna boş zamanê xwe ders çalişmiş bûn oyun dilên. Yanî di wextê vala de ders dixebitî? E. Welehî baş e. Ders çawa in? Baş e îdare dike. Wekî din? Wekî din çawa yanî? Wekî din tu bi hevalê xwe re çi dikî? Ez carna çin digihêjin ev çin ba mektebê ji xwe re oyun moyuna carna dilên. Carna jî sa. Wekî din hûn bi hev re narûnin sohbet nakin? Hûn hew dileyîzin qey? Em dileyîzin û dirûnên û sohbetê oyunê jî dilên û. Ku wext vala bimîne jî dibêje em ders dixebitin ne? Baş e. Navê te? Resûl. Resûl, tu çi karî dikî? Wala nava heywana de ne etayê wan rê kayê wan û zibilê wan û. Tu jî gavantiyê dikî yan şivantiyê dikî? Her du kayîş dikim. Her du nav hev de. Yan tu dibêje jê hatî me. Li gund ji te re çi zehmet tê? Wala pirî îşê dewara zor e. Wa. Çi çi rehet e pekî li gund? Yan çi li xweşê te diçe ez wisa bibêjim. Wala ew jî oqil e miro carna çe mîna xwe derdixe û tê îsa çe nava heywana. Erê baş e baş e em spas dikin. Belê temaşevanên nêja. Vêga jî bi zarokên timoqî re em axivîn. Wekî we jî dît ji wan re jiyan li vê de çawa dimeşe, yek lîstik e, dido jî şivantî û gavantî ye. Belê, em ji we re spas dikin ji ber ku nêrînên xwe bi me re parve kirine, em dibêjin bi xatirî we. Dayê merheba, navê te bi xêr? Qedriye. Te xêr e yanî vê zivistanê, vê sermayê tu derketî derva zarok tune bûn qey te hatî? Wala perê me tune em heyirî ne. Ê ka zarok? Zarok jî li îş in. Ne, ne li gund in? Na li wir in. Li gund çi karî dikin? Tiştek jî tune. Ti karî nakin. Ê baş e, mal dûr e ji vir a tu va dara dibî? Na wala ava li wir. Ha nêzîk e. Erê, rojê çend heb ji va gurza te dibî? Rojê 50 heb, 60 heb. 50 heb maşallah, welat zêha tîne xwe. Ê wala dikim bimirim. Na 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 50 60 heb te bibî tu li ser xwe yî. Ne wisa ye? Ê baş e, li gund li gund jiyan çawa diçe, zehmet e an rehet e? Wala zahmet e li vir tiştik tune ye ne îşe ye ne ew ye. Erê îşek çawa divê hebe mesela? Pere tune lo pere na hatin tune hatin. He tu dibêjî îşekî ku pere jê were tune li gund ne wisa? Erê. Ewa dewara xwe dikin û ê me dewar jî tinin. Erê. Lê lê xwezaya gund xweş e yanî şînayê xweş e bêhna meriv lê derdikeve an? Ê nabîne ez çawa bêxêr bûme jî ku ez hatime vir şidiya me. Erê tu ji ku hatiyî qey? Ji bajêr hatim. He tu li bajêr bûyî. Çima tu hatî? Xwedê men kar û kiriya xwe bida û dî. Erê. Destteng bûn men kar û kirê bida. Lê gund baş e yanî gund çiqa tineyî hebe jî meriv dikare xwe xwedî bike ne wisa ye? Erê li baş îdare. Erê. Ê baş e. Tiştek tu ji me re bibêjî heye? Xwedê zarên bên neçe jî dayê wa tu dimirî tê. Erê. Na na bêje li ser xwe me ji wan re. Bila ew hinek li ber xwe bikevin nabe? Ber xwe bikevin dibên dayê neçe neşixulê. Erê. Na na bêje bêje ji xwe ku ez neşixulim ez ê bimirim ji wan re wisa bibêje. Ê wisa ye ku meriv ne nexebite ji xwe dikeve. Erê. Erê. Ê baş e tiştek tu ji me re bibêjî heye? Çi bêjim ji we re lo? Ê baş e em sipas dikin ka zêhnekî alî te bikin vêga. Ser çavê min re hûn hatin. Xwedê ji we razî be. Sax bî Xwedê ji te jî razî be. Sax bî spas dikin. Belê temaşevan nêja vêga ez ê alî dayê hinekî alîkariyê bidimê de. Kekê Ehmed niha hûn ji gundê Timoqa ne. Hûn dikarin ji me re hinekî behsa dîroka gund bikin? Ê welay dîroka gund tiştê nivisî destê me de tune ne rastî. Ema li gorî ku bav û kalê me ji me re gotine yanî derdora 800 salî herhalde em di vî gundî de dijîn. Ji ber ku mesel me ji bav û kalê xwe girtî em jî hew çendê dizanin. Hinek dibên em ji alî Basrayê ve hatine. Yalnız hinek wisa kifşe jî hene ku ji gund têne gotinê mesele. Dibe ku em ji wê de hatibin ema di hinek dîroka de jî dinivîsîne dibêje ku mesele ji alî Rojka ve hatine yanî. Ev tiştê ku hûn dibêjin beriya 800 salî ne wisa? Beriya 800 salî ji Besra an jî ji Doçka hatine? Wisa pê xeber didin yanî tişkî nivîsî tune rastî dest. Belê. Wisa me ji bav û kalê xwe sa kiriye. Li gund hûn debara xwe çawa dikin? Wela li gund em sewalvanî dikin, heywana xwe dikin rastî. Ew jî mesele çiyayê me qedexe ne, heywanê me çine çiyê wata ku bû mesele ji gulanê xilas bû derkete dora hezîranê wan çaxa diçin ku giya hej be çin çolê êdî nayên. Mesele îro ez çûme min hinek ji çolê aniye piştî îro izin xwestibûn ji muxtar izin xwestibû ji ew kê yanî ji qereqolê izin xwestibûn me çûye heywanê xwe ji çiyê aniye îro yanî vê ê jî berf heye ve çiya berf bariye jî nehatine yanî. Yanî hûn heywana diberdin çiya piştî wextekî hûn diçin wan tînin? Wela naberdine çiya bi xwe diçin û êdî nayên em jî nikarin herin bînin rastî li wê dimînin. Tiştek nayê serê wa? Dibin belê wela gur jî dixwe û dimirin jî û yanî wisa wenda jî dibin em gelek yanî ji wan ew dibînin jî zirar dibînin jî wan hasipa nayên û em jî nikarin herin bînin wisa dibin. Di hêla çandiniyê de hûn çi dikin? Ji ber ku ev der çiyayî ye, ji ber ku ev der çiyayî ye zêde erd jî tinin ku hûn biçînin, hûn çi diçînin? Di hêla çandiniyê de rastî tişkî zaf zêde em nakin. Em hinek bûstana diçînin ew jî balcan, balcanê sor, fasûlya, bîbera, tirî fêkiyê me hene werhasil wan tişta başka tişkî wisa zêde em Li Xerza pîvaz jî zaf navdar e, çima tu behsa wan nakî? Rast e pîvaz ê me ne ji wan re dibin hebê me yê ser êşê. Yanî wek ku tiştek pir taybet e kes behs jî nake. Wela kes behs nake bîra min neketibû rastî eger min behsa wan bikira yanî ev tiştkî ku em ji wan derbas nabin yanî. Pêwaz ew kê min e. Antîbiyotîkek pir baş e di vê demsalê de. Wisa dibêjin ez ji bo yê îltihabê re ji bo yê kêm elemê re dibên baş e yanî serêşê re jî yanî tamarê serê min re diveke tev gava min rot xwe çavê min re stêr dikin yanî dibên divekin tamarê serê min re jî. Rast e. Li vî gundî tişta ku wek bîranîn herî zêde xweş di bîra we de mayî çi heye? Ê wela tiştekî herî xweş di bîra me de mayî rastî di zaroktiya me de tiştê me yê xweş hebûn. Mesele di berê de dan dikutan. Wexta ku zemanê danê da berhêvarkî dikutan ew jî li beydera li ew ka dikutan conî hebûn, coniyê axî wisa mezin di wan de dikutan em zarok bûn. Ji me re zaf xweş bû ku harohay digotin. Yanî ew gotinê serwiyek me xweş bûn. Dawetê me ewil wextê em zarok bûn xweş bûn. Îro dawet Tama wan nemane yanî nizanim sebeb çi ye em nizanin yanî ji wî away. Lê şevbêrk çawa ne? Hûn hîn diçin şevê hev mêvaniyê? Ez bi xwe naçim, êla diçin hê jî diçin, berê de şevbêrk zaf bûn. Wextê ku mesela em zaro bûn wî çaxê televîzyon tune bûn, wî çaxê xelqê çîroka digo, xelqê kelama digo, xelqê qewla digo. Civatê wisa mezin çêdikirin û ew dikirin. Çewbêrk hebûn. Îro televîzyonê xelqê hene û ji te re înternetê xelqê hene û xelq xwe bi wan re mijûl dike, naçin bi avûdû. Di dawiyê de tişteke hûn ji me re bibêjin hûn parve bikin heye? Wela di dawiyê de daxwaziya min ji gelê Timoqya û ji gelê eşîrê dinan û ji temamê miletê. Hurmeta we ji hev re hebe û zarokê me kurda jî gune ne li welata bêxweda neçin. Ez wî dixwazim û ez ê başqe çi bixwazim. Dayê merheba, navê te bi xêr? Navê min Yüksel. Dayika Yüksel tu çend sal î, çend zarok hene? Wela ez 42 me. Çend zarok hene? Xulamê te bi neh heb. Maşallah. Qasa din dayikê kir em axifîn digot pênc zarê min hene û ez 45 salî me. Na wela em neh heb in xulamê we bin. Xwedê wan bihêle. Hûn çi karî dikin li gund? Wela em çi karê dikin? Îş û karê gund, heywan û baxçe ne. Ev in îş û karê me yê gund. Heywan yê mezin in an yê biçûk in? Na yê mezin in. Yê mezin in. Û tenê lê dinêrin an zarok jî alîkariyê didin? Wala zarok ku li mal ne alî me dikirin zarok ne li mal in. Derketine ji gund? Derketine li tev dixwînin dibistanan e. Yê zewicandî hene? Hebige ye. Li we dipirsin? Baş e. Baş e. Li gunda zêdetir bi vî awayî şikayet dikin dibêjin piştî diçin mecbîr dikin hew li me dipirsin. Na wala ê me baş e dipirse. Kêfa wî ji gund re tê. Hûn ji gund qayîl in? Yanî jiyana gund bi we xweş e? Jiyana gund xweş e bi min. Pir xweş e. Hûn rojê xwe çawa derbas dikin? Ê wela rojê me bi çawa derbas dibe? Îro karê gund zehf tune ne. Bi wara karê gund hene. Baxçe ne, heywan in. Dotina heywanan e. Maste, dewe, kilana wî ye, ev e. Îş û karê me pîreka ev e. Ev jî zêdetir bihar û havînan e, ne wisa? Biharê havînan e. Di sê mehê havînê ne. Belê. Yanî em dikarin bêjin payîz û zivistan ji bo we demeka bênvedanê ye. Eynî wisa ye. Payîz û bihar em bîna xwe diberdin havînê. Ema bihara îşê me ye. Îş û karê gundê ye. Bihara zêdetir zehmet e, ne wisa ji we re jiyan? Zehmet e. Jê kî tenê re zehmet e. Lê xweşiya wê jî heye ez bawer im an? Ew ye. Em diçin bajara me ne xweş e, bîna me dernayê. Em hînê gunda bûne gund me êdî xweş in. Û li vî gundî hatine dinê? Na wala ne li vî gundî hatine dinê. Ema em eslê xwe ji vê ne. Bi zewacê hatine ne wisa? Erê. Li vî gundî tiştek ku herî zêde di bîra we de dimîne li xweşê we diçe ku hûn me re parve bikin çi ye? Wala tiştekî xweş me qewî nizam jiyana me gund Bi ew derbas bûye. Yanî bi kul û keder derbas bûye. Tişkî xweş em çawa ji te re bêjim. Xweşiyayê jî heye û kul û kederayê jî hebûye bi hev re. Rast e. Gundê we dema em lê dinêrin wisa derdorê tev çiyan e. Yanî hûn qet derdikevin, digerin, hûn bêhnekî distînin li derdorê an tenê di xanî de dimînin? Em qewî nagerin, nava baxçeyê xwe ne, nava zevî meviyê xwe ne em. Berê em diçûn dihatin vêga qedexe ye. Em nikarin derên. Dema berf dibare li gund jiyana we asteng dibe? Belê asteng dibe. Bi kîjan aliya ve? Wela çûn û hatina bajara ve asteng dibe. Ji ber heywanê me ku hene ji ber wî awayî asteng dibe. Belê. Erê. Baş e. Niha qasî ez dibînim mirîşkê we jî hene. Hûn ji wan jî feydeyekî dibînin ne wisa? Wela em dibînin ji hêkê wan, ji goştê wan feyda wan pir e ye. Erê. Yanî ez vê dixwazim bipirsim. Qasî min dît yê zireetê ne, ne yê malê ne. Yanî li vira çima hûn yê malê xwe dî nakin? Qedexe kiriye belê. Rovî tiştek ji me re nehiştiye rovî ê gundê me. Hûn jî dibêjin em wan xwedî nakin ewqas rehetiyê digerin. Yê hazir bînin çêtir e. Em cîçkê hazirê biçûk tînin, êdî li vir xwedî dikin, mezin dikin û ew jî dibin keyê wan. Erê min fehm kir. Baş e tişteka dawî hûn ji me re bibêjin heye? Wila em ser sera ser çava re hatin gundê me. Em kêfxweş bûn bi hatina we û înşela hûn jî kêfxweş bûne bi hatina gundê me û naskirinayê jî em gelek spas dikin ku we da naskirinê. Berê temaşevanên hêja, piştî hilkişandina kaş û newalên gundê Timoqa em westiyan û bi rastî jî em birçî bûn. Kekê Ehmedê Qasadî me pê re sohbet kir, dilî bi me şewitî bi vî halê me û gazî me kir ji bo xwarinê. Vêga jî ji bo danasandina vê xwarina bê hempa em mîkrofonê dirêjî wî dikin. Serçava re hatin. Me jî gezik nan hazir kiribû, me got va bira birûn bixwin piştî ku ew hatine gund. Nanê me jî ev tirşûn em çêdikin wila pîrek jin çêdikin ez nizam ew ji çêkirinayê fehm nakim. Ev jî fasûlyayê me yê gund in ê taze ne. Ev jî şorbe ye, şorba bav û kala ji ewil de em şo çêdikin. Ev goştê eloka ye. Elokê ku li gund têne xweykirinê. Ev jî birinc e, ew jî nanê bav û kala ye. Wala berê de savar bû îro bûye birinc yanî keyfa me savarê re zehftir tê. Ev jî hêşînayî ne. Ji baxçê gund û ew çêdibin. Û ser çavar hatin başka tişkî ku em bêjin. Yanî bi kurtasî hûn dibêjin tişt tev yê me ne, em bi xwe digihînin. Rastî haziriya kara zivistanê em tev ji baxçê xwe dikin. Yanî tiştê ku ji me diqede ji şîrê, ji penîrê, ji ez te re bêjim ji xwarinê patinê tev em ji baxçe xwe bi kar tînin. Êla hinek tişta mecbûrî em ji bajara distînin. Yanî weke birinc em mecbûrî ji bajara distînin. Ez te re bêjim çay û şekirê xwe em ji wê distînin. Ji zeytûnê xwe em ji wê distînin. Wekî din em penîrê xwe, rûnê xwe, nivişkê xwe, Ez te ra bêjim goştê xwe em ji malê temîn dikin. Giştî goştê sor mesele ê eloka ê mirîşka em ji malê temîn dikin. Yanî wekî din zêrzewa ji baxçeyê xwe em ew dikin. Tiştê xwe wisa em debara xwe ya zivistanê bi wî awayî dikin. Û yanî em ji xwarinê xwe yê malê jî em zaf kêfxweş in yanî. Em zanin em ji ku der tînin, em çawa çê dikin, bi çi ji çi axê çê dibe, ji çi avî av dixwe. Tiştî ku em pê rehet in yanî û feyda wî jî heye mesele. Em we zaf dirêj nekin belkî wêne heval birçî ne. Na na pirsgirêk tune lê tiştekî bala min kişand yanî na na ev ev nan li gor qalibê me hatiye bawerke. Ev nan hanê em dixwazin kamera jî ew bike ev nan hanê maliyê me çêdikin ez jî wisa mezin çê neke yanî destê wî jî biçûk in rast. Na na nanê we teva biçûk e yê hatî ber min mezin e ji bo em pirs kir. Ev aslında ne ku ev hanê biçûçik e wextê ku hevîr diqede hevîrê dawiyê diqede vî Wî wisa çêdikin ya jî cî tenûrê de namîne, ciyê nana mesela cîkî piçûk dimîne vî nanê lê dêxin. Wekî din eger nanê wan te wisa mezin in yanî vêga nanê wan di dolabê de ne, dolaba qeşayê de ne ji bo ku mesela derdixin nerm dibe yanî nanê wan te wisa nê ne. Rast e, baş e em spas dikin. Berê berê temaşevanê nêja piştî vê sohbeta me ya li ser xwarinê êdî em ê dest bi xwarina xwe bikin. Hadê afiyet be ji me re.